Musabeqeya Pûncin ya Fotorafkeşî, Hîkaye û Şîîran ya Şehîd Denîz Firat e. Musabeqeya Pûncin ya Fotorafkeşî, Hîkaye û Şîîran ya Şehîd Denîz Firat e heta Yewîya Wendekaranê Azadê YXA'yê ra yena organîzekerdin. Musabeqeya emserî semedê şehîdê Cenga Rojava yena viraştiş. Musabeqeya emser Pûnc Gulan 2020 de dest pê keno. Kesekî biwaze tewrê musabeqa bibe ganî heta yo tirmeh 2020 eseranê xo birasne adresê ke ameyê diyarkerdin. Merasîmê Xelatê Edebiyatî ya Pûncin ya Şehîd Denîz Firate de heştê Tebaxê 2020 de Kampa Bextweştoxan ya Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr de virazîyo. Beşê tewrbîyayîşî, Fotorafkeşî, hîkaye û şîîre. Ziwanê tewrbîyayîşî, Ziwanê kurdî bi lehçeyanê kurmancî, kirmanckî û soranî, ziwanê erebî û ziwanê tirkîye. Beşê fotorafkeşî, Beşê fotorafkeşîyê de mewzû bi hawayêko serbest şikîyanê bero dest girewtin. Şert û mercê musabeqa, Ganî eser bêxêrêna musabeqê cayêko bîn de neameyo weşaynê. Beşdervanî eşkenê beşê şîîran de tewr zêde bi di şîîran, beşê hîkayeyan de bi yo hîkaye û beşê fotorafkeşîyê de tewr zêde di fotografan tewr bibe. Beşdervanî ganî eserênê xo ra pîya bi hawayo kilmêk hîkayeyê cuya xo tewr berey heta yo tirmeh 2020 bi rayîrê e-mailê birasne destê ma. Kesê ki biwazî eşkenî her beşê edebiyat û fotorafkeşiyê de tewrbiyayîşê xo sebê musabeqa biyarî ca. Adres, Hewlêr, Kampa Şehîd Rûstem Cûdî ya Mexmûrî, Hereketê Gencane Mexmûrî.